Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, mucîzatê Seyyidil Xelq Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, El Îsra vel Mi'rac. Îsra vel Mi'rac. Îsra we çaye ku ji Mekkê çû Filistîn Quds. Mi'rac çû ezmanan Pêxember aleyhi selatu ve selam. Va mucîzata Xwedê Teala di Quranê de dibêje. Sebî çi bû? Va mucîza çêker. Faîda xwe çi bû? Çi ibret Xwedê Teala rabena Pêxember aleyhî selatu weselam kir pî em derzekê ji me re bê em çi faîdeyê jê rakin gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Azîm de dibê, Subhanellezî esra bi'ebdihî leylen minel mescidil herami ilel mescidil eqsa ellezî barekna hewlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semî'ul besîr. Xwedê Teala dibê Subhane ji bo Xwedêyê Azîm re. Ew şevekê de Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatû we selam ji Mekkê bira Filistîn, li Filistîn rakire ezmanan linuriyehu min ayatîna. Em hinek ayeta xwe ravanê kin. Hinek cennet û ceheneme ravanê kin. Bira were milet re bêje milet faîdake jê rake û we'zeke jê rake, ibreteke jê rake gelê misilman. Va qeseta ku wexta wanî bû Pêxemberê me aleyhî selatu weselam çû ezmanan tişt nedîn gelê misilmanan. Çi dî hat bi me re got Pêxember aleyhî selatu weselam. Ew tişta dî, dî fewecedtu eqwamen me dî miletek, însan in, paldayî ne, melaîkak ser serî wan de sekinî, kevirekî destê di serî wî de lê dixe va ezaba, serî dişkê ew parçe dibe, kevir hilûl dibe darê. Heta ku darê melaîke kevir tîza tîne serî vedigerê bîna berê dibe. Subhanallah Xwedê Teala li hifza me bike. Ya Cibrîl Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Ya Cibrîl çi re va ezaba ji vî re? Vî çi kar kirî? Vî çi fiil kirî? Dibê vaya ya Muhammed aleyhî selatu weselam Haulâ'illezîne tetethâqal ruûsuhum ani's-salâ. Va însana nimî pê giran bû û dak nadida nimî, haca nimî tune bû. Çi re mew'idil beşer? Însanek ku sozekî tu pê dî, tu jê fedî dikî. Ew sozê ku te dayî Xwedê Teala 5 wext nimî azan ban dikê Allahu Ekber. Tu çi re qedr û qîmetekê nadî? Xwedê Tealan azanê Xwedê Tealan gelê misilmanan. Her seriyak ey însane qedr û qîmetê xwe nizanbe û qedr û qîmetê Xwedê Tealan nizanbe mistehle vî ezabî ye gelê misilmanan. Xwedê Tealan eqil hiş dane me. Bî em ji hev derxin. Em bang kin. Mana Xwedê xwe kin. Xwedê xwe nas bikin, ezametê wî nas bikin gelê misilmanan. Pê re Pêxemberê me aleyhî selatu weselam dibêje, Re'eytu we merertu bi eqwamin ez hinek ber miletne dinê re çûm. Yesrehûne kema tesrehul en'am Dibê ez ber miletekî re çûm, me dît diçêrine haşe bînî dewêr diçêrêne. Gihayê wan jî nebînî gihayê vê dinê ye û ê dewar dixwe. Na, teamuhum darî'. Darî' dibê îstiriyake bînî lepan e. Got tu dikî devî xwe, te ne nikarî çekî ne nikarî daqultînî. Subhanallah! Va ezaba sebî çi ye? Va çi ra? Men haulâi ya Cibrîl va kî ne? Vana îhane zikî malê xwe nadin. Her însanek zikî lê dikeve û dernaxe ezabî rî qiyametê wanî ye. Diçêrin bînê dewêr diçêrin û ne ji gihayî vî zemanî diçêrin ji gihayî ku istirî ye dikeve devî te tu nikarî ne çek û ne daxultînî. Xwedê hifzê îsê bike. Va ezaba gişkî sebî însan dûre fi'lê pîs keve. Sebî însan qedr û qîmetê Xwedê Teala zanibe. Sebî însan ku çi Xwedê Tealan emir kirî heqî Xwedê Tealan bidî. Zeke feqîran dî. Hace însanî yetîm hebî. Va gelê misilmanan, va ezaba gişkî sebî xatirî tê emelê xwe rind bikî. Pêra Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ez hinek ber mileta dinê re ji derbas bûm. Ye'kulûne lehmen netînen, xebîthen, goştekî xavî, pîs dixwine. Û me eno nêv destê wan de ji goştekî helalî nêv destê wan de ye. Çira ji vey helal naxwin darû ji vey heram dixwin? Got min got ya Cibrîl vana kî ne? Çi fi'l çira vana wanî dikinin? Va ezaba çira cehennimê da? Çira diezibine vana? Got vana ji ummetê te re peya ne. Xwedê Teala jin bi helalî dayê kê ye, ew darê zînekarê dikê ye. Va ji min arî cehennimê re biezib. Xwedê helalî dayê te, tu darê zînekarê dikê gelê misilmanan. Mewqifan û derzan jê bigirin. Ibret ji va qisetan bigirin. Ibret ji vê ku Pêxember aleyhî selatu weselam Xwedê Teala got Linuriyehu min ayatina em hinek ayet rabanê kin Hebîb me jî Muhammed sallallahu aleyhî weselem were bi ummetê xwe re bêje ya ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam qedr û qîmeteke min emnê xwe din. Heqê Xwedê Teala li gor we kirî bikin, zikê bidin, hace feqîran hebin, hace yetîman hebin. Merne heramî, zînekarê mekin, pîsê mekin. Pê re ya Resûlallah te wekî dinê çi dî? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Merartu bi qewmin lehum ezfarun min nuhas. Dibê ez ber qewmekî re, miletekî re derbas jî bûm ewana dirnaxê wan ji hêsin in. Wanî sifetê xwe parçe dikin, goştî canî xwe dixwin. Goştî canî xwe jî dixin û dixwin. Fequltu men haulai ya Cibrîl, va çi karî dikine? Çi re wanî diezimîne goştê xwe di cehennemê de dixwine? Haulai ellezîne ye'kulûne luhûmel beşer, luhûmen nas ve yeqe'ûne fî e'radihim. Va însanana le'enno ğeybetê birayê xwe yê misilman kir. Qurf bi însanan dikir. Şûrê însanan dikir. Şûrê namûsê xelkê dikir. Ezabê xwe yê pir re di cehennemê de. Gelê misilmanan va ezaba gişkî mana pêtê xwe durî xî. Wextê ku însanek bi te re bêje, ey însanek, te re bêje va heqla ew va erda tê de qumbil tê de hineke bifecirê, ew kehrebe tê de kontax dibî. Va însana şîretan ji te re dixwaz, şîretan dibêje, şîretan te dike, pê te zirar nê te, pê te tiştek ne. Wextê ku însanek ji te re dibêje va erda. Tê de kehrebeyê, kontaxê, ew tu tê re bimeşî xerab e, te de kê biteqê. Tiştek tê de heye, va însanî ku wanî va lewha yazmiş kirî, ew yaziya yazmiş kirî, xêrê te dixwaze. Xwedê Teala va qisetana gîr rabana Pêxember aleyhî selatu weselam kirin, pê em derzeke jê bigirin, pê faydake jê rakin, pê va emelê ku însan di cehennemê de diezê pê tu wa emelan nekî gelê misilmanan. Dibê ela fehasibu enfusekum, em hesêb nefsê xwe re bikin. Em vî ezabê wan tehmûl dikin? Na ya Rebî em tehmûl nakin. Wextê ku em tehmûl nakin, lazim em xwe dûra va emelê ku Xwedê Teala jê hez nake, em xwe dûrê xin gelê misilman. Pêxember aleyhî selatu weselam pê re dibêje, Ez di ber bîrekê re derbas bûm. Bîneke genî jê tê, nexweş e. Him şîqeşîqî êre û bînê nexweş ji wê bîrê ji tê. Men haulâi ya Cibrîl? Vana kî ne ya Cibrîl? Va çira va bîna ji vir wanî tê ye? Va bînê nexweş ji vê bîrê tê ye? Ku haulâ vana ê tê de nîsâun min ummetik kunne yetezeyyenne lizzîne ve yef'alne mâ lâ yehillu lehun. Va bînê genî ji arê cehennemê û di êr de dişewitîne, va nîsaen hinek jinikin ji ummetê te ne ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Tiştî ne caîz e bikin kirin, emelê ne caîz e bikin kirin, va cezayê xwe ya Muhammed aleyhî selatu weselam. Di ziqaqê re, di şarê re demeşiyan xwe bîn û box dikirin, Va kara dikirin hîro jî wê hesabê xwe bidine gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam va tiştana gitî. Hoca dibê yurwa fîl eser. Di kitaban de dibêjin, Ku eger te va tiştana dîn zanibe enno min elamati sa'a ne, ew jî elametê qiyametê ne. Ku wextê qîret bi peyan re nema, avê rû jinan nema, fedîbûn nema, wê bela û musîbet pir wan ne. Ku qîret nema û namûs nema, wê musîbet û bela jî wan ne gelê misilmanan. Wextê ku edalet jî nema, Ew jî ji elametê qiyametê gelê misilman. Zilm pir bû, fisiq pir bû û nerindî pir bû, xerabî pir bû, fuhş pir bû, zînekarî pir bû, îjbarî wê musîbet û bela ser me da werine gelê misilman. Pêxember eleyhî selatû weselam dê te dî qewmekî nerindî û xerabî û fuhûş û zîna pir bûn, Wê zelzele jî çêbine, erd hezandin jî çêbine, musîbet û bela jî ser miletî de warine gelê misilman. Xwedê Teala em hifze me bike, axireta me rind bike înşeallah. Hediya ku Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re anî Îsra wel Mî'rac. Çi bû gelê misilman? Eynî mewqif li dinyayê çêbû, wehy ji Pêxember re aleyhî selatu weselam hat, li erdê hat. Illa nimî Xwedê Teala ew rakire ezmana ku ya Muhammed ummetê xwe re bêje nimê bike. Nimê bike. Pêxember aleyhî selatu weselam re got li ezmanan ji qedr û qîmetê nimê. Ji qedr û qîmetê nimê Pêxember aleyhî selatu weselam rakire ezmanan gelê misilman. Em jî qedr û qîmeteke nimê din. Xwedê Teala pênce wext ferz kir. Pê re daxiste pênc wext got pênc wext bi pênce wextî ye. Siwabê xwe î derdê jî bi pênce wext nimî derdayî ye. Çira em ji Xwedê Teala fedî nakin gelê misilmanan? Pênc wext nimî ew Xwedêyî te xelq kirî, nimet gil te kirî, her tişt dayî me, dinya kirî bin xizmetê me ye. Em rûyê pênc deqan her wextek deh deqan dirêj nake, em xwe jê re ma danexin. Ew Xwedayê Ezîm xwe jê re daxin, jê re nimê bikin. Qedr û qîmeteke bi azanê Xwedê Teala digo qedr û qîmeteke me li cem Xwedê Teala çêbû. Xwedê Teala me neke însanê xafil. Bike ew însanê ellezîne yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehsene. Dibîsin û we'zekê jê radikin, faîdakê radikin, şorekê dibîsin. Li pê kelamê Xwedê û kelamê Pêxember jî darin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.